Piştî 16 rojan di zîndanê de mayî, evro mamosta Bedel Berwarî bi kefaleta 2 milyon dînaran hate azadkirin. Mamosta Bedel şeva 15 li ser 16 vê mehê bi tometa rêkxistina xirvebûna mamosta û fermanberan hate desteserkirin. Di rojanên cejna Remezana pîroz jî de di zîndanê de bû. Piştî guvaştinên mamosta û fermanberan seranserî Herêma Kurdistanê zêdebûyîn û piştevaniya xwe bo mamostayê navbirî diyar kirî, du mahî car hate azadkirin. Li dîv biryara dadwerî ku ev rûke hatî danê, mamosta Bedel bi kefaleta du milyon dînarê hatî azadkirin. Biryara wî dike mamosta piştî demjimêreka dî wasa yanî ev her ev rû. Piştî kefalet dirustkirina wî di merkezê Newroz li Duhokê dê kefaletê diberdan înşallah. Û demê de hatî de ew key her du keysê li ser em wekû parêzer wî dê ser kar kin. Ma bawereka pî rengî nîne ku di mahî bi mahîk biryara dadgehê de jî wekû tawanbarek bête qelemdan. Her 15 kesên ku hatîn rewanekirin beşek ji wan rojnamenûs in dê keysê tu werin cudakirin. Ew ên dijî em wekû parêzer di ser hemî keysê tu we kar kirin. Ev qonaxa vekolînê ye. Qonaxa vekolînê diviya di mahîk bêt bêt rewanekirin bo dadgeha taybetmend. Ez bawer im beşa zorîna wa nagihend wî encamî ku her bên rewanekirin bo dadgehê ji ber ku zêdetirîn ji we her çi tawanek encam neda. Gropê mamostayên nerazî li Duhokê spasiya tora parêzerên xwebexş û tevaya wî xelkî dikin yên ku piştevaniya xwe bo mamosta Bedelî û hemû dengên nerazî diyar kirî. Di heman dem jî de dûpat dikin ku dê li ser daxwazkirina mafên rewayên mamosta û fermanberan û tevaya xelkê Kurdistanê berdewam bin. Ev roja êkê were 16 ê were heta nike berdewam maaşê ku de heye bes pa heku bijin ew yê qanûnî bûn û ev sehbeta cejnê ew diyê hate tê da û ev rûke elhemdullah biryara azadkirina wî hate dan û her rêkeke aştiyane hebîtin em berdewam dê daxwaza Hemî mafê xwe keyn û eva çoyî jî tenê me daxwaza paşkewtî xwe kirî ne zêdetir. Em hez keyn xelkek jî hemî vê çendê bizanîtin çi axftinê dî bi dîf me venenîtin ya me bes teleba moçê me demê xwe daye û paşkewtî me bidene me û ne zêdetir. Rastî destxweşiyê li hemî hevwelat keyn bi kak Rêber, Seydê Merwan, biraderê dî hemiya cihûdê tot berçav bûn. Her wesa parêzerên xwebexş Rolekê gelekê berçav hebû, em ji dil spasî we dikeyn wek grûp, destê destê we dixweş, rastî mandîbûneka geleka mezin bir, cihê rêzê ne, her wesa spasiya hemî kesekî dikeyn ku bo mamosta Bedel aciz bûyî an ku maye dilê wî de, du mahî jî dibêjim maf, erk, mafê hemî xelkê ne dê beravaniyê jê keyn û helbet dê em û ew em hemî Her mafekê rewa bîtin em dê daxwaz keyn. Li ser daxwazkirina mafên xwe yên destpêkî li Duhokê bi dehan mamoste hatine desteserkirin û beşeke wan jî hatine zîndankirin. Di beramber jî de ew ên dihatê vî welatî talankirî û mafên gişt hevwelatiyan jî xwarîn, di serbest û azad in. Amed Brîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peya, Duhok.